Bêguman yani ev biryara em li vê derêjî pir bi girîngî şîrove dikin. Yani biryarekî ji bo hem tekoşîna li hember Daeş hem jî bi rastî heta niha ev hem hêzên YPG, YPJ, Hêzên Sûriya Demokratîk tekoşînekî dijwar li hemberî hemû van hêzên selefî dan meşandin û me re karibê ji yani bi li hevhatina di navberî koalîsyonê û van hêza de serkeftinên pir mezin hatin destxistin. Ji bo jî wekî encam me re karibê ji biryarekî erênî û girîng e û em bawerin ku wê bandora wê hem li ser ev hemlaya Reqa bi awayekî erênî wê bêkirin. Heman demê de di aliyê siyasî de jî li gor baweriya me ji bo ev tekoşîn û ya got ji destpêka ev krîza Sûrî heta niha hatiye meşandin û encamê got di alanê me derketine wê bi aliyê erênî li ser vê rewşa ya siyasî ya got alana me derketî holê ji wê bike. Baş pir caran Amerîka di peyvendiya xwe Kurda de her em bêjin di qaliba hêzên pir alî de dima hesiyetê de dima le ev biryar taybetî bi asa YPG dike Kurdên Sûriyê dike spesîfîk awayekî berbiçav ev jî ne balkeşe gelo ku niha Amerîka bi eşkereyî wan peyvana bi kartîne ji mecbel Washington ev hatibû bi cih bû ku yani YPG ku cewhere hesede ye YPG YPJ evin hezin hele bandor niha de asta siyaset de asta belgeyên fermî da jî bi vê awayî Kurd tên behs kirin. Rast yani niha em hemû zanin di destpêkirina şerê li hember Daiş'te bi rastî hêza sereke ya got serkeftin kirin û gel parast û heremê me ji li hemberî van hêzên yê terorîst parastin YPG û YPJ bûn. Lêbelê mixabin encama van berjewendiyên navnetewî encama Zaxteyê Tirkî di gelek aliya de yani ev serkeftin û ev hêza ya YPG bandora wê û tesîrê erênî yê gulser heremê çêkir eveya di zaman de yani pir baş niha dîtin. Lêbelê ez karim veya bêjim yani ev biryara got îro hatiye yani derketî ji hêlê serokê Amerîka ve aliyekî wê wisa jî heye yani Kurd bi rastî jî hêzekî serekenin hêzekî stratejînin di guhertin û veguhertina Sûrî de û êdî hêzekî got pêwîst e cidî bên girtin pêwîst e itîfaq wan rêvekirin û pêwîst e bên destekkirin yani eveya me re karibê ji mesajekî wiha jî Baş e ev biryar di hemen deme de bûye armanca nerazî birên tûndiyen Tirkiye ji xwe Tirkiye ev çend heftene çend mehin bi rastî di hewleke mezin de bû rê li ber vê biryare bigire û wekî tu jî zanî şandeyekî Tirkiye a niha li Washingtonê ev heftekî li birin asta bilind e û bi Reza Erdogan jî hefteyê pêş me tê Washingtonê ne tene Tirkiye û hinek em bêjin derdorên li Washingtonê jî ji vê biryare nerazî ne bi sedema ku Tirkiye aciz bûye Amerîka hevalbenda xwe dur û dirêj piştkû dike ji ber ku şerek di navbera Kurd û Tirka de heye Amerîka yani bi awayekî tera xwe giringî nade Tirkiye gelo çi ye şerê navbera we Tirkiye hûn bi rastî yani Amerîka xeletî dike ku piştgirî dide em bêjin Kurdan û hevalbendên Kurdan li Bakurê Sûriye. Belê yani ez dixwazim serî di veya bêjim bi rastî Tirkî di dema derbasbûyî de eger itîfaqek demokratîk û ser prensîbên rast bi Kurdarê kiribaya ez bawerim wê niha rewşa Tirkî di rojhilata navîn de jî bi giştî jî heta di siyaseta navnetewî de jî wê gelekî baş baya yani dijminatiya ya Kurda tiştekî bi Tirkiyê nade qezençkirin ji bo jî yani Amerîka yani divê derbarê de ez karim bêjim yani siyasetekî pir rast dimeşandin ji ber ku hêzên demokratîk di heremê de îro Kurd veya temsîl dikin. Hêzên ku bikarin di dema pêş de krîza Sûrî çareser bikin û alternatîv pêş bixînin hêzên Kurdin bi rastî ji ber ku hêzê din ne di aliyê leşkerî de ne di aliyê siyasî de ne di aliyê proje de
ne da nexen demokratik tu evanîn yani tu wisa hêzekî wan bi rengînîne hêzekî pir belav û ji hêlê hemû kesî ve tê bikaranîn hêzên din lêbelê yego umut yani ji bêjin bawerî çêdike di hem aliyê pratikî di wek siyaseta rojane sistema guava dike hem jî di aliyê çareserkirina pirsgirêka de hêza Kurdin û hêzên demokratîk gelên yego niha de sistema ya xweseriyê û sistema federasyonê cî digirin gelê Sûriyan, gelê Asûr, Arab, Türkmen û her wekî din. Ji bo wê jî yani dalê Tirkiyê de ez dixwazim veya bêjim dijminatiya ya got heta niha Tirkî kir bi rastî yani însan nizanî çawa şirovê bike çunkî ji wextê got şoreşa Rojava dest pê kirî û heta niha Kurd bi tu awahî tehdît li ser Tirkiye li ser sînorê Tirkî çê nekirin. Heta berova jî sînorê Tirkî ji Daeş parastin. Ji hêzên terorîst parastin. Naxwe belkî aniha Tirkî jî bivaya ciyekî got wekî Sûrî lê bihatiye. Yani Kurda ticarî dijminatiya ew ê nekirî yani Tirka nekirî. Kurd heqê xwe dixwazin, mafê xwe dixwazin wekî gelekî vê herêmê gelekî kevnare xwedan dîrok dixwazin li ser vê axê awayekî azad û bi nirxên demokratîk bijîn û ev ya tu zerarê nadî Tirkiye aslında.